Cilda dîmaxiyê lê da. Xwedê me îsaf kir û guwaşele lê da. Ev ne hêvîna dirêjkiriya miqada li erdê. Tişta ji bavê min re tê xwestin, mualeceke fîzayê jê re tê xwestin. Û ew mualece jî bi rastî piçkî muklif e. Yanî taqeta me negiye da. Munezematê kampê em çûne cem wana. Munezemeke fîzyayî hebû ya îlac fîzyayî tebîî. Me gote wana jî wa jî camêra got Xwedê em ne ji eydê me ye. Got ev na em mualeca fîzyayî dikin. Em ya mindala dikin ya zaroka dikin. Ez hatim ber serê vî nexweşî bavê zarokê xwe. Min got Hemza, min got çi ye? Min got Xwedê re va nişîrvan bûyî reîs ma ji kêf a. Wela digiriya û dikeniya, digiriya û dikeniya. Digot hat ji dil dibêje? Min got erê wela. Destê xwe wilo dikir bi Xwedê ve dikir digot bala Xwedê ava nişîrvan bûyî reîs. Erê wela. Ha bi Xwedê hengî hej mala Berzanî dikir. Xwedê sala Leyla Qasim. Sedam wê kuşt stranek ser ser Leyla Qasim got xwişka min Leyla stranek ser wê çêkir Xwedê stranek ser bi bi çikê xwe bi tembûra xwe stranek ser mala Berzanî çêkir ma tiştê ku jê hat kir ber vê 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 şebê de sû pês 40 salî lê xist Xwedê esreta min û zarokê xwe min wî dîtibana ne eydek Newroz ne devrek û bi Xwedê hêviya me Xwedê û çavê me li Xwedê û li va hizba û mala Berzanî û nîçîrvan tevda û ê me hizbê me partî mala ji roja roja partiya û ruh û dînî vê vê çikê veya dibê heta sax be ser mala pişt mala Berzanî ez venagerim gorok ji emrê min mabe. Hemza Yûsif ez karim bêjim Kurdek bû weke hemî Kurda weke hemî kesekî ji civata Qamişlokî. Deriyê devê dergehê wî vekirî bû ji mêhvana re, devê dergehê wî vekirî bû ji civakê re û ji xelkê re û ji xêrê re û Ser wilo de jî bi erkekî ciwan rabû weke hunermendekî xwedanrol di civaka kurdî de û di ji netewa xwe re bêtexsîr bû. Gelek tiştê baş li xezîna hunera kurdî zêde kirin bi rastî Hemze Yûsif. Di qûnaxekê de hat Hemze Yûsif, di wê qûnaxê de em karin bêjin zilamê wê qûnaxê bû. Hemze Yûsif di wekû hunermendek, wekû mirovek gemho ser jiyana yê disekinê di gelek ciha de yek ji wayê sereta bû ku karîbûn bi mêranî li pêşiya gelek astengiya bisekinin. Astengiyên ku rejêmê peyda dikirin, astengiyên ku di jiyanê de hatine pêşiyê, Astengiyên ku li ser dihatine ferzkirin wekû kesekî kurd, wekû kesekî hejar, wekû kesekî di civakeke qedexe de hemî tiştê wî ne. Tevlî wilo jî bi mêranî bi hemî kesê peywendîdar re û neteweperwer re karîbûn vî erkî pêş bêxin. Di wê demê de bû ku hemî kesî dizanîbû helbesta kurdî û hunera kurdî qedexeya Hemze Yûsif Hinganê stran çêdikirin ji hozan û awazên xwe çêdikirin û diçû di cihê taybet de digotin. Hemze Yûsif bi erknê civakî dirabû berî kesayetiyên olî. Dikarîbû destê alîkariyê bigihêne hejara bêhtir ji kesên ku bi vê bangewazê dibakirin. Hemze Yûsif bi aliyê netewî de jî gelek kar dikirin ku bi destê wî dihatin bi destê kesê tirê nedihatin. Yê weke nimûne ez dikarim bêjim gava yekemîn car di 92ê de damezrandina Berlemanê Kurdistana Federal hate ragihandin, Hemze Yûsif heftiyeke sax Tax bi tax li taxê Qamişlo her şev li taxekê cîhazê xwe û koma xwe dibir û li wê dê şahî didanî û li ser berleman. Tê bîra min straneke wî ser berleman jî çêkiribû gotinê wî nayêne bîra min bes xweş tê bîra min. Hemza Yûsif yek ji wa kesa bû ku bîranîna Leyla Qasim li dar xist li Qamişlo de ez lê amade bûma em piçûk bûn hinganê. Hemza Yûsif yek ji wa kesa bû ku Newrozê Kesekî navbang bû, çavê xelkê li hêviya Hemze Yûsif bû ku ka îro çi hezir kiriye ji miletê xwe re. Hemze Yûsif rojekê qesîsî yan qitûtî di aliyê erkê xwe yî civakî û netewî de nekir. Em jî dixwazin li gor vaqa tiştê ku wî dayîne vî miletî û dayîne vê rêbazanê, îro roja ku ew jî karibê berhemê xwe Mûsimê xwe rake. Îro Hemze Yûsif çavê wî li rêya ku kesên ji wayê cihê peywendîdar de. lê bibine xwedî û karibin destê yarmetiyê jê re rêkin. Ji ber ku kesekî weke Hemze Yûsif yanî rewşa ew ketî tê de ne rewşeke hesanî ye weke hemî kesî ku herê textorekî yan herê ser nexweşxaneyekê karibê çareser bikê. Nexweşiya wî tiştên taybet jêr dibin, alavnî taybet jêr dibin, cihnê taybet jêr dibin, îxtîsasatnî taybet jêr dibin divê ku guh bidinê de de ku karibin de ku karibin alîkar bin pê re. Bi rastî ev mualaca fîzyaî ne li her cihî heye. Ehzabê me, partiyên me, kesên ku kesek ji wan nemaye û Hemze Yûsif ber barê wan nerabûye û di bîranîna de ne ber barê wan rabûye, bi erkê xwe dirabû. Ew jî mêranîkek bû ku di erkê xwe de rabû. Îro kesekî nehatiye silavek li Hemze Yûsif nexistiye ev nêzîka salekê ye li ser hesanê piştê dirêjkirî ye. Yanî li hêviyê ne her yek ji me bimrê werin gotarekê ser tirbayek bixwênin.